Hebû tinebû, keçeke biçûk hebû. Her tim kümekî sor li serê wê bû. Loma jê re digotin keça kum sor. Rojekê pîrika wê nexweş ketibû. Diya wê selikek tijî xwarin kir û ew şand mala pîrika wê. Lê berî ku wê bişîne şîret lê kir. Nebîne ku tu li nav daristanekî bisekinî ha. Rast here ku gurneyê pêşiya te. Kumsorê soz da diya xwe ku ew di nav daristanê de nesekine. Wê selek girt û ber bi mala pîrika xwe ve meşiya. Di nav daristanê de rastî kulîlkên gelek xweşik hat. Soza ku dabû diya xwe ji bîr kir. Sekinî û ji pîrika xwe re kulîlk berhevkirin. Hingê ji nav daran gurek derket. Gur bi rûyekî ken ber bi kumsorê de çû û got: Roj baş keça xweşik. Tu vê sibehê zû bi ku de diçî? Keçik got: Dapîra min nexweş e, ez diçim mala wê. Dapîra te li ku ye? Ew li paş wî girê han di holika xwe de dijî. Gur kêf kir, şabû. Keçik li cî hîşt û ber bi mala pîrê ve bazda. Çû çû o gihîşt ver mala pîrê. Li derê xist. Pîrê bi dengekî bilind got: Ew kî ye? Gur dengê xwe wek dengê kumsorê kir û got: ezim pîrê. Ez kumsorê me. Min ji te re xwarin aniye. Derî vekiriye, were hundir. Gur tavilê derî vekir û xwe avêt ser pîrê. Pîrê bi carekê de daqurtand. Kincên pîrê li xwe kirin û kete nav nevînên wê. Li benda kumsorê ma. Kumsorê bi têra xwe kulîlk berhevkirin, paşê kete rê û çû mala pîrika xwe. Dema ku gihîşt mala pîrikê, dît ku derî vekiriye. Kete hundir û deng li pîrika xwe kir. Got: Pîrê, diya min ji te re xwarin şandiye. Gur bi zarê pîrê kir û got: Tu bi xêr hatî keça min a delal. Min pir bêriya te kiriye. Ka were cem min, bikeve nav nivînan. Keçikê selika xwarinê li ber serê pîrê danî û ket hembêza wê. Destê xwe li ser rûyê pîrê gerand û pirsî: Pîrê, guhên te çima wiha mezinin? Ji bo ku te baştir bibihîzim. Ev çavên te çima wiha mezinin? Ji bo ku te baştir bibînim. Ev pozê te çima wiha mezine? Ji bo ku te baştir bîm bikim. Destên te çima wiha mezinin? Ji bo ku te baştir hembêz bikim. Devê te çima wiha mezine? Ji bo ku te bixwim. Gur kumsorê jî bi carekê de daqurtand. Zikê gur nepixî û di nav ciyê pîrê de dixewre çû. Ew qas pir xwaribû ku pife piv û xuraxur pêketibû. Lê şansê wan hebû. Nêçîrvanek di ber mala pîrê re derbastibû. Xuraxura gur bihîst. Ber bi derî ve çû. Derî vekirî bû. Hê dîka çû hundir. Dît ku gurek di nav nevînên pîrê de ye. Zikê gur qelaşt, pîrê û kumsorê jê derxistin. Dema ku kumsorê derkete derve, got: Oy, zikê gur çi qas tarî bû. Nêçîrvan û pîrê ji kumsorê re gotin: Carek din biya mezinên xwe bike ha. Zarokno, me ji vê çi fehm kir? Divê ku meriv xebera mezinên xwe bike, ji xebera wan dernekeve. Êvar baş.